Navê min Hêvîn Elî ye. Ez di Komîteya Çandê di hundir Meclîsa Fêfînê de em kar dikin. Em wek jinê di Efrînê di hundir Şehba de em piştgiriyê didin jinê di miletî Swêde. Em dibînin tiştek di hundir Swêdê de çêbî wê tiştek jî gavek pir baş e. Leno xizmet wekheviyê dike, edaletê dike, hezkirin dike di hundir hemû mukewînat de ye. Em piştgiriyê li wê miletî dikin ino wê karî pêrabûnê karî xwe berdewam bikin heta digihînin azadiyê xwe û armanca xwe. Em dibînin hin tiştê di wir de tê qeymandin tiştekî yanê wek zilm heye wek yanê yanê edalet di wir de tune ye. Miletî li derê re bî serhildanê. Em wê tiştî jî pir hurmet dikin di hundir wê mentiqê de. Em dixwazin miletek serbixwe bên hundir her miletek di hundir bajarî xwe de yanî serbixwe bê azadî xwe bixwaze heta digihîne armancê xwe. Em wek miletî Sûriyê miletî em piştgiriyê miletî Swêde bikin. Em li piştgiriyê wan in. Em wek miletî wek id Rêvebirê Xoser do em ê piştgiriyê wana bikin, em ê li pişt wan bin. Xwestekî me ji wana çalakiyê xwe berdewam bikin. Em ê ji pişt wan bin heta dawiyê. Em miletê Sûriyeyê tevayî em yek in. Em gî dest dikin, em gî wek hev in, em gî piştgiriya hev bikin, em gî vê berxwedaniyê berdewam bikin heta em digihînin encamekê. Hetanî em tevayî Sûriyeyê rizgar dikin, em ê piştgiriyê hev bikin. Navê me Evîn Îbrahîm e, endamê Meclîsê Fêfînê me. Em dibên bi muzahereyê çalakiyê li Siwêda Robî em dibên berdewam bikin ji bo hûn bi rêkekî dûr darin û vê sûretinê radikin. Em bê dibên em bi hêvî nî yanê vê çalakiyê berdewam bikin ji bo riya rast e. Rêkekî dûrî ye. Em jî bi miletê xwe Swêdê re dibên. Em dixwazin bi hevdu re em vê çalakiyê berdewam bikin. Ji bo em îdara zetiyê li tevahî Sûriyê em bi ser xînin.